Arkamdan ne laf ya? Yaklaşık bir yıl önce Sur'da oturuyordum. Surzedeyim ben. Sur'dan dolayı ben Yenişehir Şehitlik Mahallesi ilçe garajına yerleştim. Yeni kiracı olduğum evde yaklaşık 2 aydır kalıyorum. Hiçbir zaman bu kaldığım yerde elektriğimi kaçak yapmadım. Geçen gün kızımı İstanbul'a hastaneye götürdüm. Döndüğümde ev sahibi bana şöyle gördüğünüz bir kağıt verdi. Kağıdın üstünde 5000 TL ceza bana yazılmış. Gittim TEDAŞ'a kaçak yapmadığıma dair itiraz ettim. Dediler siz kaçak kullanıyorsunuz. Ben dedim gelin ispatınız varsa şeyiniz varsa gelin öderim kaçağımı. Dediler yok kaçağınız var. Resimler var. Baktık bilgisayarda herhangi bir resim yok. Kaçak yakaladıklarına dair herhangi bir belge yok. Sadece işte kaçağınız var diye tutanak tutmuşlar 5000 TL. Buyurun gelsinler kapımızı açsınlar saatlerimizi kontrol etsinler. Eğer kaçak kullanıyorsunuz kullanıyorsak başımız üstüne. Kesinlikle ve kesinlikle biz kaçak kullanmamışız. Bize şu cezayı kesmişler. Ev başı 5000 TL ceza kesmişler. TEDAŞ'a sorduk bu mahallede yaklaşık 260 haneye ceza kesmişler. Bütün hanelere 4500, 5000, 5000'in üzeri cezalar kesilmiş. Hatta bazı evlere iki sefer ceza kesilmiş. Yani biz buradan yetkililere sesleniyoruz. Yenişehir ilçe garajı mahallesine bu kesilen bir ceza mıdır? Yani bu bir art niyet midir? Bunu bize açıklasınlar. Mağduriyeta me çi ye birê me hela bira bê saeta me ewlî carî bida bilgisayarê hela heq çawa ne kî min kiriye nekiriye heq navê Xwedê ye û bira ez ê hêja xiber dim bira qaçax bigirtana bira min heqê xwe 5 milyar bira min 10 milyar bidana bi min zor nebûn. Yalnız lay min tine hebî lay min hewzî SS piye way navcî da ez qimîş nabim wallahi heta serê sibê carê ez sê serê sibê zî ez navcî da me ez tarîtî rodinîm wallah navê Xwedê ye. Ê çima tu boy heqê Xwedê kî çi saetê tu qaçax nabînî tu tê lê dixî 5 milyar. Were saetê mîzeke hela me were ez ê pê ve ya na. Hêna were ez ê 5 milyar ez ê 10 milyar bidim te. Ya ez ê qazemîş bikim ya tu yê qazemîş bikî. Vî mehleyê hemû zî gune ne. Hemû ekin. Hemû kirêçî ne. Heqa Xwedê ye tu li me awa dikî. Hêna min 35 elektrîkê nedayê. Min 65, 45, 55. Wallahi ez hebê ev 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 dikim. Hebê qulemîş dikim. Em hebî derdixe hebî lê dixin. Ê çima tu tê awa dikî? Tu hema tê ber ve tu dibê bisekine ez saetê ew dikim. Ez saeta duzmîş kim ya duzmîş nine bavê min. Tu hemû dixapîn te yekê kir, dudwa kir, sisya kir, te mehleyê ji binî da kiriye. Ev ya heqa Xwedê ye, heqê me heq bike. Ê tu çima adresê dûstkî tu dibê were û girtî nabînî hela tu bigirî biraz 20 milyar bidim. Bi min zor nebû çimkî ez fena dizî bikim bavê min. Feqet ez heqê xwe heq bikim, ez ê bidim mehkemeyê, ez ê ew ebuqat bigirim. Çimke yewmiya mêrê min extiyar e. Yewmiya ê bêrê ye dişuxulê ez çaw bînim wallah heya sal diqedî zî ez 5 milyar qazemîş nakim bavê min. Saati kurcalamışlar. Herhangi bir kaçak falan hiçbir şey yok. Hiçbir delil yok, bir fotoğraf yok, bir görgü tanığı yok, bir şahit yok. Yani madem ki sen kaçakçısın, madem ki sen kaçağı yakaladın o zaman resmiyete dök. Fotoğrafını bana göster. Bir şantelmi sök, bir tane kablomu çıkar, bir tane hata bul bende. Ondan sonra ben geçen gün geldim, çocuklar bana telefon açtı dedi işte bize ceza gelmiş. Ben de aldım bu kağıdı beraber TEDAŞ'a gittim. Dedim kardeşim ben elektriğim kaçak değil. Ben 2 senedir, 3 senedir de ben abone de kullanıyorum. Benim evim abonesiz de değil. Benim annem rahmet etti, ben 2 ay evde değildim. Benim anam da araştırmada hastanedeydi, bizden kimse evde yoktu. Yani bir ay, 2 ay benim elektrik faturam gelmemiş diye bana diyor sen usulsüz kullanmışsın, 5 milyar bana ceza kesmiş. Ben gittim onlarla konuştum, onlarla şey yaptım. Dedi abi dedi madem ki sen saatine güveniyorsan, elektriğine güveniyorsan dedi biz yarın geleceğiz dedi senin saatini kontrol edeceğiz. Dedim yarın gel benim saatimi kontrol et. Sen bugün 5 milyar bana yazmışsın. Ben ben sana 10 milyar vereceğim. En ufak bir pürüz varsa sana 10 milyar vereceğim. Adamlar şimdi gitti daha gelmedi. Kendini ağır ediyor. Yani bizi bu 5 milyarı ben veremem. Mahkemeye de gitsem veremem, cezaevine de gitsem veremem. Vallahi birimizi öldürsek de ben, ben veremem. Bak burada yazıyor ayın 22'sine kadar vermeseniz faize giriyor. Ben vermiyorum, veremiyorum çünkü. Bir de benimki hak değil. Bende kaçak yakalanmamış. Ben saatimde de en ufak bir kaçak da yoktur. Ben gittim orada sordum dedim kardeşim madem ki kaçak fotoğraf var mı? Fotoğraf yok. E, herhangi bir belge var mı? Yok. Sen benim saatimden bir şey söktün mü? Yok. E sen neye peki dayanarak diyorsun seninki kaçaktır? Diyor tutanak tutmuşum. Ya tutanağı sen kendi kendine tutmuşsun kendi kafana göre ben ne bileyim? Benim yanımda sen tutanağı yazdın mı? Şahitlerin huzurunda yazdın mı? Yok. Vallahi biz onları mahkemeye de vereceğiz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yani para yok. Çünkü bizim paramız olsa, biz durumumuz iyi olsa, maddi durumumuz iyi olsa niye gelip buralarda oturalım? Biz de gazilerde oturmasını biliyoruz, Dicle kente oturmasını biliyoruz. Bizimki yoktur. Bir de sen tasdikli yapmamışsın. Tamam başım üstüne. Kaçak yakalasan tamam başım üstüne. Boynumuz kıldan ince. Kardeşim sen benim sokağımda geçmişsin, kapımda geçmişsin. Abone numaran kapının üstünde var. Sen kendi kafana yazmışsın 5 milyar. Garibanın kapısında geçmişsin orada kadını her gün her gün gelmişsin kapıyı çalıyorsun. Ya belki kadın müsait değil. Kadın mecbur mudur sana her gün kapıyı açsın? Senin ne geliş tarihin bellidir, ne gidiş tarihin bellidir. Sen hiç bir tane doğru düzgün bir tane adam buraya göndermedin. Her seferinde başka bir taneyi gönderiyor. Abi Benim elektriğim 35 milyon, 40 milyon geliyor. Adam yazıyor 3 milyon. 3,5 milyon yazıyor. 45 milyon geliyor, adam 4,5 milyon yazıyor. Kardeşim bu benim suçumdur. Adam gelmiş geçen ayın faturası daha gelmemiş. Adam benim sayacıma bakmamış. Sayaç numaramı da okumamış. Gidiyorum diyorum ki bak senin adamına gelmemiş. Benim aboneme bakmamış. Sayaç numarama bakmamış. Orada bilgisayarda bana diyor senin geçen ayda 32 milyonu var. E tamam 32 milyon gelmiş peki fişi nerede? Kim okudu burada 32 milyon gösterdi? Yani hepsi delaveredir, hepsi yalandır. Ben hiçbir tanesine güvenmiyorum. Vallahi hepsi şebekedir. De gitsin bir tane zengin adama yapsın. Ben ona dedim. Dedim madem yapıyorsun git zengin adama yap. Sen biliyorsun ben fakirim, ben fukarayım, ben avukat tutamam, seni mahkemelerde gezemem. Sen diyorsun nasıl olsa bunlar cahildir, bunlar bir şey bilmiyor. Valla ben beş kuruş vermiyorum. Mahallede kimse vermiyor. Onlar da en uygunu neyse insan gibi gelsinler birbirimizle anlaşalım. Gelsin bizim saatlerimizi hepsini kontrol etsin kardeşim. Ya da gelsin saatler. Kimin varsa, kimin varsa 50 milyar yazsın. Benim ona itirazım yok. Benimki varsa bana yazsın. Yani odur. Ben bütün yetkililere sesleniyorum. Diyorum Allah rızası için buna bir çare bulun. Val- Buna bir çare bulunmasa vallahi yani iş iyi değil. İş iyi değil yani. Em di malin. Wallahi li derê me nexistiye teneka me abone ji dervê bûye li wî mêze kiriye 10 milyar ji me re ceza lê xistiye pênc ji min re pênc ji lawik re. Bira îro serbest in bira werin her du malê min alt û üst bikin ek ewqa qaçax ek milîmkî saeta min da tevger hebû ser serêm ser çavê min ez 20 milyar bidim. Ez 20 milyar bidim birê min. Feqe ne wel derî xistiye. Hema te numara saetê, numara abonê, te ji derve girtiye. û te qelema xwe lê xistiye. Walla em feqîr in, bîlla em feqîr in, em feqîr nebana, em ê di ciyê özel da bana. Tev vî mehelê nêvê pir kirê çîn e. Dehendî ew xwedanê xwe, em û xwedanê xwe, em heq nikarim bidim. Îster min bikin hepsê. Min bikin hepsê dî sinan bide min. Yalan ez, ez hepkî qurş nikarim bidim. Ji hukmê min zêde ye birêm. Êvar dibe ji xwe taya şîv û otaştiya xwe digirim. Ha. Du heb aboneyê min in. Hatiye abonayê mêze nekiriye. Ew kî saetê mêze nekiriye navê pîrekê, pîreka min gotiye adresê yanlış em adresa düzeltmiş dikin. Tamam ya. Û lê xistiye û çû evqa. Ji min re nivisandiye 10 milyar û 600 hezar. Ez ê viya çawa bidim? Ez çawa viya qebûl dikim? Saetê me vana li vir. Bira vê saetê me suxmîşka. Tamam. Di saeta min de eger têl heye, filîm heye, axirlik heye, mêrik bira binivîsînê ji min re. Feqet saeta min de tiştek tune. Hatiye zaten ji me re gotiye, zaroka re gotiye edresa em edresa em em rast dikin û mêrikê te çû a li ser wan edresa ev qepere Ji me re nivîsandiye û em vî pereyê nikarim zî bidim. Sada ez emeklî kîme. Feqet vî pereyê zî nadim ez vî ew kî zî qebûl nakim. Got têl te avêtiye. Zaten memûrî wî têl dest wan de yî dizanî. Ama têl hilkişmişî diyar dibin û têlê davênê fotoğrafê dikişînin û diherin. Zanê. Serê sibê milet zilam derin îş pîrek li mal in. Tê ne dibê meherim ne filan ne bêvan hema gîrmişî bînayê dibê. Kes nizane dizê, cansûsê, çi yê. Daha pîrekê feqîr ditirsin dibê dibê em carê mêze dikin yekî ji hundir baz da. Yaw çi yê te xêr ê? Dibê gotiye ez ceyran çî bûm. Pîrek pîrek nizanin zanê. Heta pê dikevin vir de wê de ez çûm neyse wiya ceza birî min rabû 2 milyar û 300 milyon ceza da. Û on birincay ûçê wê de min ceza dayî. Car jî a var yana cay 2 milyar û 300 milyon pere ji min re hatî. Ez çûm min got yaw ev çi merseleyî? Ne oldu be sen kimsin? To to mere nika vêre bipeyivê yaw. Mere nika vêre bipeyivê. Daha artık vî işî aca dewlet yani dest bavê vî milletî ev millet feqîrê bize xaniyê tekin jê re 5 milyar şandî ka feqîrê ji ku bîne. He? Pîrek emrê pîrek mesela zilamê wê 80 salî jê re 5 milyar hatî ya me va dibi va îşa. Kes guh nadê.